Alo? Alo? Attends, tu descends, qu'est-ce que tu fous? Attends. Oh! Hé! Monsieur! Monsieur, vous pouvez passer un appel là, s'il vous plaît? Il y a mon copain qui est mal là. Si tu veux, je te tue. Suis-moi. Le. Bêje nayê مردووە. مەلەکەکە مردووە. چۆن زانیت؟ نازانم کچەکەم. نازانم. Evrikê helbet we dît bi amadebûna cemarekê gelekî zor ji xelkê Duhokê û 145 mêvan ji derveyê welatî ku hatin qesta me kirin festîvala Duhokê saet 4 hate vekirin. Ew çend peyv hatine xwendin û bi dilxweşî ve filmê destpêkê opening hate pêşkêşkirin nîşandan yê hunermendê me yê mezin Huner Selîm. Helbet filmekê gelekê ast bilind yê serkeftî bû meselê îxracê de. Ev çîroka wî ya têkelkirina keltûrê me Kurda adet û teqalîd gel jiyana Ewropî û meselet însanî gelek têda bûn. Filmekê gelekê serkeftî bû bû destpêka festîvalê. Belê. Çend film beşdar? Film 88 film beşdar in. 51 film Kurdî ne. 37 film jî filmê international biyanê ne. Çend film hamiş de daxil bûn, çend de pêşbirkê da Filmê me neh filmê dirêj me heyîn pêşbirkê da ku musabeqa filmê dirêj in. 24 filmê kurte film me heyîn 12 kurte film yê pêşbirkê da 12 jî bes bû screen e bû nîşandanê ne. Dîsa me 10 filmê heyîn dokumentarî bû pêşbirkiyê û 8 film jî bû nîşandanê me heyîn. Programê festîvalê Programê festîvalê me yê tabekî li ber destê her yê me têda belavakirin holê da yê têda diyar kiriye mes ka roja êkê û duê û siyê û çaye çay ne helbet ew ke saet 4 me dest pê kir sibahî saet 11 spîlê dest pê ket program. 11 heta saet 2 piştî breakekî me heye saet 4 caqê dest pê ket heta saet 11 şevê. Belê. Em behsê budce bikin. Behsê budce jî hate kirin çend budce hatiye sazkirin? Budce hemî pêk ve ez neşim bûta tehdîd dikem lê Seyda Adil ez bêjim peyva xwe jî da got ew tu şey vê pisyarê arastey lijna darayî bikî ez hez dikem barabtir ew bite ser ba min. Berdewamiya festîvalê tu çawa dibînî? Ez dibînim destpêka serkeftî inşallah dumakêka serkeftî jî dê bît û serê me hemiya dê bilind bît. Yê Duhokê û Herêma Kurdistanê helbet ev mêvanet hatine defmel Herêma Kurdistanê û keş û hewayî bibînin meselet demokrasiyetê meselet êminahiya Herêma Kurdistanê ev xelkê vekiriyê Duhokê siruştê Duhokê yê ciwan inşallah dê ciwanî vê ciwaniyê dê teveguhastin bû cîhana ji derve. Ez dibite hindeka hişmêrim çim İtalya, İspanya, Hollanda, Fransa, Almanya, Koriya, Amerika, Kanada, Türkiye, İran, defmel filmet Erebî ji Bexdayê hatîn و eger min hindek jî ji bîr kiribin ez evet min gotin hemî sedasat yê beşdar in ku filmê duayê hat. Ez spasî hat kem bo vê dîdarê xwe serkeftinê bo hewa dikem bernameyê hewa bo Vîn TV inşallah her serkeftî. عافية سلام هسه انت صرت بطل بس مرة الثانية حاول تجي من ورا زين؟ مع السلامة. مع السلامة. Rastî keyfa me gel hat gel filmê min li vê beşdarî festîvala Duhokê çunku filmê me 85 festîvala çû me 17 xelat wergirtîne bes çica menteqa me menteqa Behdîne nehatiye beşdar kirin taybetî li bajarê me mesela bajarê Duhokê ye çunku ji xelkê vê menteqê me û festîvala jî şêweyekî gelek gelek baş hatiye organîze kirin wek qae û erz û xelk gelekî tê filma temaşe diket û organîzasyona wê jî gelek hatiye baş hatiye çêkirin. Şeş heft belçikî gel me ne ew jî hatî vêrê. Em ê filmek nî em ê li vêrê çêkin van roja piştî du rojê dî. Ew ji gelek jê razî ne. Taban hinek kêm û hinek kêm û kasî heyîn bes wek dî şekil şêwekî giştî gelek gelek baş e. Zanê min min got min holê de jî min cewaba wan da. Ev tişt wisa tefasîl heke tu gelek li vî filmî biçê amedonê ke hevelkî ve ye û weyno elkî ve heye û ev cîkî hev bizabit hingê nebîn çika tişte ne muhim e. Film taybetî filmek kurtefilm çîroka xwe ya esasî dî terkî ser wan tiştakî. Mesela amedê kehrebê wayre û tiştê wisa ne gelek gelek muhim in. Çika hewan tişta hemî tu bidê berçav filmê de dibe sed deqîqe mane êdî kes xweşî ku filmî nabit. Hindek tiştê mulahezayê heyîn mesela te filmeke ser wek filmê Rîsala de şekil eke saetekê li destî bit tu şê wisa mulahezayek wisa bikî. Bes tiştê wisa min gotî tefasîlê wisa dineş tedexulê gelek tê de bikî. Rastî keyfam gel hat. Taban wextê filmê te roja êkê bê pêşandan mesela tevdî ew film û ew roj wek xelateke bo mirovî wek îhtiramek mezin e bo mirovî digirtin. Keyfa min gelek hat li vê festîvalê filmê wî êkê bî hat wek hat erzkirin di vê festîvalê de. Tiştek dî jî ez ê bêjim çika muhim e çika gelek xelk vê pisyarê ji min dikit bijî ji kis Spidermanî te bikarîna. Enî hingê nebî. Manê me ew tişte me muracae kir em dîv çûn. Spiderman vas 60 70 sala cidî wê heyî filmkartirî heyî nenî ev e me ev tişte me bi kîratî me behs kirî meştîka me day berçav. Şöyle bakayım ya, şey, tamam, doğru var bakayım. Festîvaleke pir bi coş didome. Bi rastî em ez pir şad bûm ji bo ku ez dibirim. Kêlîka dî filmê me xilas bû. Em derketin hember temaşevanan. Pir hestekî baş bû yani. Filmê me li ser filmê me li ser faşîzmê ye. Çîroka bi rastî ku li Kurdistana Tirkiyê hatî pêkhatî em me kiriye kurtefîlm. Mêrên ji avê ditirsin. Em vî filmê di festîvalê de ne. Ev filma ku berî niha li Porto Ricoyê bû filmê herî baş û wekî din li Eskişehirê li Tirkiyeyê bû filmê duyemîn. Li Festîvala Enqereyê hate pêşandan, li San Sebastianê li Barcelonayê û herî dawî jî wê li Fasê were pêşandan. Em piştî vê festîvalê jî em biçin Fasê. Duhok hê nû ez îro hatim hê wextê min çênebûyî ku ez li naveyê bigerim bê bajarekî çawa ye lê ez ez dizanim ku bajarekî gelek dîrokî ye û bajarek gelek kevn e û bajarekî Kurdistanê yê herî mezin e ez bûye.